Di roja sêyem ji rûresmê behîdariya Pakrewan Murad Behrem de ya ku li gundê Helaq hatî lidarxistin, hemî pêkhatiyên civata Kurdî û xelkê deverê bi coşeke bêhampa tê de beşdar bûn. Ev behîdarî bû wekû dîdargeheke piştgêrî bo Pêşmerge û Hikûmeta Herêma Kurdistanê. Îro em bi dilekî germ û bi sêngek fireh û bi serîkî bilind derbasî bin konê têkoşerekî dibin, pêşmergakî ciwan, pêşmerge ciwan yê ku canê xwe kir qurban ji bo xaka Kurdistanê. Carek din dîrok xwe vedigerîne. Berê jî di hemû şoreşên Kurdistanî de gelek têkoşer ji Kurdistana Sûriyê xwîna xwe dikirin qurban ji bo perçeyên dinî Kurdistanê. Îro em bi yek dengî, em bi hev re parastina axa Kurdistanê li her cihekî tiştekî muqedes e li cem me. Îro şehîdbûna xortê ciwan Mûrad ji bo gikaribe di ber Şingalê de, di ber hemû miletên Kurdistanê de, di ber xelkê me yê Êzîdî de wacibek bû. Ev xwîna han dikeve li ser resîdê miletê Kurd yên Kurdistana Sûrî. Gelê Kurd e, Pêşmerge nîşana serkeftina gelê Kurd in di hemî şoreşên Kurdistanê yê berdewam û li pey hev nexasim şoreşên Barzaniya. Ew sekinandin jî îro a gij her rojê dirorîtir û em bêhtir bi hewce em li ser bisekinin. Em divê destê xwe bidin destê hev. Tevgera Kurdî hemî bi yek dengî û bi yek rengî li pêşiya va terorîsta bisekine. Evê rêbazê bi 100,000 şehîd li ber xaka Kurdistanê de dane. Em ecêbgirtî nabînine hinga yê wek hevalê Mirad şehîd kevin û wê şehîdê tir kevin û xwîna şehîda nayê ziwakirin. Ra serok dayî ji ser istiftaa Kurdistanê û Kurdistan bigihê mafê xwe wek dewletek serbixwe. Ji ber welê dijminê Kurda dixwazin bi muamerek duwelî dixwestin Kurdistanê ji nav bibe. Vêca bi hezara xortê wek şehîdê me yî hêja tîrêj hene berevaniyê li ber de bike ji fîsebîl miletê Kurd bigihên mafê xwe wek hemî miletê dinyayê. Wallah em pê ser bilind in hemdê Xwedê şikir ji Xwedê re em pê ser bilind in em ne poşman in şikir ji Xwedê re. Xwediyê soza xwe bû xwediyê erda xwe bû namûsa xwe bû birayê min û birayê we hemika bû pişta we hemika şika. Pêşmergeyê Kurdistanê bû ez dixwazim ku birayê wî yê pêşmerge heme heyfa yî lên dewsa yî big ez xwîna yî li weqa şehîda pîroz kin weqa Kurd û Kurdistanê û birayê wî dewsa yî bigirin law. Û bila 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 fidayî çavê rehmetiyê Berzanî Berzaniyê nemir bê ew jî namirê weke navê Berzanî neçû navê wî jî naçê. Ez qurbana wayê wê de Kurd û Kurdistanê me. Welat bavê Kurda ye Mesûdê Berzanî. Xwedê bavê Kurda timama ye. Welat. Kurda Weke malbata Şehîd Mirad bi navê Leqeba Tîrêj ez dibêjim ev miletê ku pê rabûyî û ev ehzabê me yê ku pê rabûyî ke partî ev cemîanê ehzabê Kurdî û ev yê ne hizbî û yê çi kesê ku beşdarî me bûyî barekî giran ewil tîrêj danî ser milê me rastî me digot barê me giran e. Piştî me çavî alema li dora xwe kir û vî miletê li dora xwe kir bar ser milê me gelekî sivik kir. Em dibêjin serkeftin ya me ye, serkeftin ya pêşmerga ye. Gelek silav û rêzê min ji vê dî heta bi taliya Şingalê ji cimanê pêşmerga re heye, ji Serok Mesûdê Berzanî re heye. Ez dibêjim serkeftin, serkeftin bijî Kurd û Kurdistan. Şehadeta Murad Behram têkez didê ku berevanî û berxwedan berdewam e Çingalê de. Her wiha daxuyanî didê ku sînor tune ye di navbîna Başûr û Rojavayê Kurdistanê de. Kurdên Rojavayê Kurdistanê hemî bi arkê xwe yê netewî dirabin. Berzan Hisên, Televîzyona Ark, gundê Heleq.